Beşek ji xwediyên malên li nava taxên wêranbûyî li bajarê Kobanî dixwazin tax û malên xwe ji nû ve ava bikin û pêşniyara Rêveberiya Kantona Kobanî ya di derbarê ku beşekî ji taxên wêranbûyî bike mozexane qebûl nakin û naxwazin cihê xwe biguherin û ji cîran û taxên xwe bi dûr kevin. Cîran gî kêfxweş bûn hatin ku bû merselê methefê û cîran gişkî î ku niha xanê xwe şehetî nên. Î ku hê dîwarê ku xwe şehetî dikirin lê kirin merselê methefê terikandin. Û wî vaya me cîranê xwe gî wan da kirin. Em hev din nabînin. Em kê gî hev bifiroşin. Em nêqoyilin wanî. Beşek jî ji xelkê Kobanî ne li dijî ramana mozexane ye Lê ew cihên ku ji bo mozexaneyê hatine pêşniyarkirin pir mezin dibînin û di baweriya wan de ku hewce nake beşekî mezin ji bajarê Kobanî bibe mozexane tevî ku ew wêran bûye jî. Û em bejnê xwe li ber şehîda ditewînin. Methef, em xwe ne muardê methefê ne. Yanî dibê methef çêbê tiştekî nimûzecî, ne mesahetê 80 90 şin bil erd, di hindirî Kobanê de nêvî Kobanê bikine tinebûn. Yanî wanî dike bêjî çi bînê mesela ke bû digot Bêrût xerbiyê Bêrût şerqiyê. Kaniya ereban kaniya mişil e nêvî Kobanê bi xwe nema. Nûsîngeha yasayî di rêveberiya Kantona Kobanî de dibêje ku wekî mafê rêveberiyê heye ku beşekî ji bajarê Kobanî bike mozexane, wek wê haya rêveberiyê ji mafê hemwelatiyan jî heye û wê ew ji bo mafê xelkê di mal û milkê wan de bi garantiyên yasayî pabend be. Li gorî yasay û qanûnên navnetewî û duwelî, kîjan rêveberiya bê kanê beşekî yan taxekê ji bajarekî têkê warekî dikeve xizmeta giştî miletî wê deverê. Vê rêveberî amadekarî xwe kirine û gavine davêje Di va warî de ji bo her kes bighe heqê xwe û mafê ti kesan winda nebe. Piştî rizgarbûna bajarê Kobanî ji rêxistina DAIŞ'ê, beşek ji xelkê ku mal û taxên wan ji bo mozexaneyê hatine pêşniyarkirin, vegeriyane Kobanî û ta vê demê di malên xwe de dijîn. Ger ku taxên wêranbûyî li nava bajarê Kobanî bibin mozexane, xwediyên malên di wan taxan de nikarin bi hêsanî biryara mozexaneyê qebûl bikin û her wiha rêveberiya kantona Kobanî jî nûavakirina wan taxan pir zehmet dibîne û hîn mijara mozexaneyê bi nêrînên her du aliyan di rojevê de ye û tê gotûbêjkirin.